Bi dirêjahiya krîza Sûrî hejmarek mezin ji nifşên nû bê xwendin man û astengiyên saykolojîk bi wan re çêbûn. Ji ber vê hin kadirên xwecihî dîtin pêwîstî bi navendeke piştgiriya saykolojîk heye. Ev navend bi navê Beraam tê naskirin ku ji aliyê rêxistina Wîfaq de tê birêvebirin. كانت باكورة أعمالنا هو Ji destpêkê me ev rêxistin damezrand mijara piştgiriya zarokan ji aliyê saykolojî de mijara sereke bû. Ji ber vê me ev navend ava kir. Ev navend weke dibistaneke xwendinê ye. Armanca navendê zarokên ku nexwendine fêrî xwendinê bike û piştgiriya zarokên ku bi kiryarên şer êşiyane dike. Her wiha waneyên piştgiriya saykolojîk lê tên dayîn. Ji ber zarok ji nû ve bi zarokatiya xwe hest bibin û kiryarên şer ji xwe bîr bikin. من Waneyên ku em li vir dideyn zimanê Erebî, zimanê Îngilîzî, zanist û matematik e. Her wiha waneyên piştgiriya saykolojî heye. Şer û aloziya li Sûriyê çêbûy gelek ziyan li şagird û zarokan kir. Em dixwazîn di riya waneyên taybet re ew rewşa dijwar ku ew tê re derbas dibin ji bîra wan bibeyn. Rêveberên vê navendê hewl didin bi riya muzîk, spor û sînema tundetijiyê ku zarokên dîtî di desthilatdariya rêxistina DAIŞê de ji wan bîrkirin bidin. Di riya mamosteyên pispor di vî warî de. Her wiha danek xwarin jî li vê navendê tê dayîn. تنظيف هذا Paqijkirina mejiyê zarokan karê me yê sereke ye li vir. Ew di demên dijwar de derbas bûne. Weke tundûtîjiyê sêwîbûn û ji hevketina civakê her wiha aloziyên saykolojîk ew tê re derbas bûne. Em dixwazin di riya lîstûkan, muzîk û kişandina wêneyan de pêş bixin. Ev jî bi riya wan mamostayan pêk tê ku pispor in û gelek nêzîkî zarokan in û li pirsgirêkên wan guhdarî dikin. Ji destpêka rizgarkirina welatiyên ji herêmê di bin desthilatdariya rêxistina DAIŞê de hevpeymaniya navdewletî gelek navendên weke vê destek kirin. Çi li kampên koçberiyê û çi li navenda bajarê Reqa û gundewarên wê. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Kampa Eyn Îsa.